Zanyariyên zêdetir li ser rewşê şêweyekî giştî yanî ev e cihê pirsyarê ye. Li Rojavayê Kurdistanê yan jî bêjin di navbera hêzên Hesedê, hikûmeta Sûriyeyê yan bêjin Supayê Erebiyê Sûriyeyê agirbest heye. Agirbest wate nabîtin binpêkarî bêne kirin, nabîtin çekdar êrişê bikin. Hêzên Hesedê bi temamî yan bijin şervanên Rojavayê Kurdistanê bi temamî pabendî wê agirbestê bûyne. Ev agirbeste yanî bi sanehî ro nedaye. Hetmen destwerdanên nêvdewletî hebûyne, rola Serok Barzanî di vê yekê de heye ji bo dirustkirina vê agirbestê û îtir guftûgo danûstandin ji bo rojên dahatî de wê çi bike. Em bizanîn alî çi dibêjin Aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê çawa rewşê dişopînin, dawî zanyarî çi hene, aya metirsî heye yan jî guftûgo berdewam in ji bo lêktêgehiştinên baştir û dirêjkirina vê agirbestê. Birêz Neşet Zaza siyasetvan e û herwiha Serokê Xocehiya ENKS'ê ji bajêrê bajarokê Tirbespiya Rojavayê Kurdistanê bi şêweyekî rasteqo dê digel me de bîtin. Birêz Zaza êvar baş. Destpêkê Êvar baş. Em behsa rewşê bikin. Yanî rewş niha Rojavayê Kurdistanê çawa derbas dibîtin gelo? Pêşhat metirsîdar in yan jî erênî ne? Destpêkê de silav û rêz bo we û hemî temaşevanên we, herwiha silavên germ bo giyanên şehîdên Kurd û Kurdistanê, sersaxî bo malbatên hemî kes û kara jî dixwazin, herwiha şifa acil bo xelkê we û kes û karê we jî dixwazin. Belê belê. Dubare jî silavekên gelî germ bi cenabê Serok, Serok Mesûd Barzanî ê ku îro roj Kurdên Rojava ta wekî roja îro hemî jî bi piştevaniya wî nakê xwe ragirin li ser xaka xwe her wiha we gotî pê kêfxweş in û piştrast in jî ku îro roj palpiştekî wana ke heye ew ê ku dikarîbû bi rastî bi şêweyekî rasteqîne Kurdê Rojava biparêzê. Rewş bi tevayî min dikarim bibêjin rewş tevî we gotî hemî alozî û kêşeyên ku îro roj herêm tê ve derbas dibê lê xelkê Rojava heta wekî îro bi rastî jî hevgirtî ne. Dikarim bibêjim rewş bi rêya yanî tevî hemî kêşeyê heye bi şêweyekî normal derbas dibê. Zehmetiyê we gotî jiyanê û pêdiviyên jiyanê we gotî gelek zehmet hene lê tevî wê jî ew Piştevaniya Herêma Kurdistanê bi taybet Dezgehê Xêrxwazî Barzanî û derbasbûna wê bo herêmê me û alîkariya wê bo va koçberên ku îro roj li herêmên me peyda dibin, ew jî hinekî rehetî û herwiha û gotî hesanîtîr rewş bi rê ve çû. Li ser meselên dî jî, meselên eskerî ya cuda cuda we gotî danûstandinê siyasî, Em tev jî dizanin ev agirbesta Hanakê bi rastî jî cihê dilrehetiyê bû. Cenabê Serok jî amaje pê kir got ne mumkin e di warê siyasî de mirov dikaribe di navêna rok û du ro sê ro dikaribe çareserî bo pirsgirêkên bi vî şêwayê Hanakê. Ê me wekî Encûmena Niştîmanî Kurd her wekî siyasetmedarekê em lê dimeyzênin Tu caran ne mumkin e çareseriyên siyasî bi şêwayekî leşkerî ya jî bi serbazî mirov dikaribe çareser bike. Li ser wê jî min dibêjin baştirîn tişt ew e ku îro roj ew diyalog hebe, baştirîn tişt ew e ku guftûgo hebe, baştirîn tişt ew e ku mirov dikaribe nêzîkayiyekê lev bike çi çareserîke çi çare yanî çi kêşe hebin mirov dikaribe çareseriyê bo wa peyda ke di riya diyalogê re. Lê mixabin jî bi rastî îro roj Ewaya hinekî li pişûn maye û dengê eqilmend e hinekî li paş maye, bêhtir xuya ye dengê tifengê diştexilin. Zor baş e. Yanî te amaje pê kir ku guftûgû danûstandinên hewe berdewam in li navxweya Rojavayê Kurdistanê, îtir Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriya ENKS be yan PYD be yan MSD be, hêzên HSD be, Digel Mezlûm Ebdê, bi hemahengî digel cenabê serok û layenên peywendîdar. Dixwazim vê yekê bêjim birêz Zaza, yanî ev danûstandin û guftûgûyên hîn diken heta niha rewş berev ku ve diçîtin? Yanî geşbîn in, mumkîn e yanî tiştek dirust bibe ku ev kêşe nemînin, şer û alozî nemînin. Çun rastî heta niha xelk Di dûdiliyê de ye, di qeleqiyê de ye. Çi li Rojavayê Kurdistanê be, çi li Başûr be, li her cihê ku Kurd lê hebin. Hûn dizanin heta niha jî xwepêşandan û dengê nerazîbûnê li sertaserî cîhanê berdewam e. Daxwaza lobiyê dikin ji bo Kurdan. Yanî tu dikarî ji min re bêjî derencam ber bi ku de diçin? Baş in? Sanê yanî ana kesek nikare vê nake piştrast bike dê encam baş bin yan na. Lê tiştê ez dikarim bêbêjim yanî li ser aliyên kurdî ew têkiliyên we gotî rojane hene di navêna herdu layanên siyasî de eger Encûmena Niştîmanî Kurd bê ya jî Kek Mazlûm bê ew ya têkiliyê rojane hene û danûstandin hene û dûna pêr jî berî agirbest dirêj bikê civatekî Encûmena Niştîmanî Kurdî li ger Kek Mazlûm hebû û Dawîn pêşhatiyên we gotî li pêş bo Encûmena Niştîmanî Kurdî da diyar kirin. Her wiha jî we gotî danûstandinê Encûmena Niştîmanî li ser asta we gotî Kurdistanî bê koman em ê yanî berê de têkiliyê me û li ser vê rêbaza hayê pîroz têkiliyê me bi Herêma Kurdistanê re berdama in û ew jî we gotî bi hemî hewldana em dixwazin ku bi rastî cenabê Serok û ji xwe tiştekî tewfîr nekiriye ku ji bo Kurdê Rojava û nekir yanî ez wê jî wê jî piştrast in. Li ser astekî dî hin qenewatên bi rastî danûstandinê di navêne hikûmeta Sûrî û her wiha Encûmena Niştîmanî Kurd de jî hene û belkî timam jî ji xelkekî re diyar e in û gotî vexwendinek heye û nevexwendinek li ser vê asta hanakê jî ew danûstandinek di wê her di wê çarçewa ha de jî çêbûwe. Hez dikin we gotî danûstandinek ya jî hevdîtinek bi Encûmena Niştîmanî Kurd bê. Encûmena Niştîmanî Kurd ber pê dê ku ewa ku şanda ku ji 26 ê Nîsanê hatiye pejirandin ew ê bidê pêş lê eger hat û nebû jî di baweriya me de wekî dîtinekî siyasî divê mirov derî li xwe qepat neke yanî deriyê xwe vekirî bê dikaribe danûstandinekî bi xelkê re bike. Em bi pirsa xwe bawer in, em bi xelkê xwe bawer in, em bi daxwaz û xwestekê xwe bawer in, bi tesewuratê xwe û bîr û boçûnê xwe bo xelkê me, bo mafê xwe, em bi wê bawer in. Ji bo wê jî dibêjim, dîtin di asta siyasî de wê tu muşkile nebê. Cenabê Barzanî gelek caran amaje pê dikir, her wiha di kitêba xwe, di pirtûka xwe de jî daye diyarkirin, got min pêl behrek xwînê kir wextê ku ez çûme Bexdê. Bo wê jî divê em Ne bibêjin madam şer berdewam e divê em we gotî ti têkiliyan nekin, Hemas deh bû Îsraîlî ye, guftûgo nesekinî. Li ser wê jî ez dibêjim hinekî em di canibê siyasî de kar û levekî baş bikin em dikaribin bi şêwayekî pêdehf din ku ev agirbest ne tenê bimîne agirbest bibê we gotî rewşekî çareserî bo hemî pirsgirêkên siyasî ê ku li ser erdê xwe peyde dikin. Zor baş e kak Neşet. Hêvîdar im danûstandin ser bigirin û rewş berev erêniyê biçîtin, xelk ji vê qeleqiyê qurtar bîtin û kurd bigehin mafên xwe. Lê ya herî giring kak Neşet hîn jî dizanin yanî îro rast e kurd di rewşeka xirab de ne li Rojavayê Kurdistanê, birçî bûyne, rewşa wan xirab e, bê mal û hal bûyne, aware bûyne, zarokên me şehîd dibin, şervanên me şehîd dibin. Lê di heman dem de aliyekî dîke jî dilxweşî heye, kêfxweşî heye, ew jî yekgirtina Kurdan e. Tu dizanî niha li ser ekranê, li ser şaşeyê ez û tu ne û du şaşeyên din jî yên biçîk hene ku komkirina alîkariyan e ji Başûrê Kurdistanê, ji Herêma Kurdistanê ji bo xwişk û birayên wan li Rojavayê Kurdistanê. Yanî îro, duhî, rojên pêştir û rojên dahatî jî bilindkirina alayê Kurdistanê Li kûçe û kolanên Qamişlo, Hesekê û îtir wan cihên bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê yanî bi rastî ev e cihê dilxweşiyê ye. Hing van helwêstane, van dîmenane çawa dinirxînin? Di heman dem de rola Serok Barzanî ji yekxistina Kurdan, yanî nehêştina van sinûrane di navbera Kurdan de, ji Rojhelatê bo Başûrê Kurdistanê, Başûr ji bo Rojavayê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bo Bakur, Yanî hink têkra vê yekê çawa dinirxînin? Qet te ji birayê xwe re dibêjim ez hestê xelkê dibînim bi îtîbar we gotê min ser erdê ne têkildar in bi her kesekî re û ji hemî aliyên siyasî a ne tenê bo alîkî dibêjim. Ew kesayetiyê go gotî di wextekî ji wexta de ev al dişewitandin ya jî ev al bin pê dikirin ji we xelkê go mixabin bi ser kurdayetiyê ve dihatin hesêbkirin anha îro roj ew têne ofîsê me dawa we gotî vê alê li me dikin ji bo bilind bibî. Em hez dikin ku ev al tenê ne wekî demkî bê wekî her carekî ku kêşeyên siyasî çê dibûn, ev cemaet tê ve derbas dibûn, dihatin we gotî xwe tavêtin pey vê alê. Tê bîra min, Dihok jî eynî wextê îtîfaqa Dihokê me danî dîsa jî hingî wî çaxî Kobanê di kêşeyekî mezin ve derbas bi. Di Hewlêr yek û Hewlêr du. Yanî di her wextekî de em bi wê alê bahwer bin, ne di wextekî demkî de em bi wê alê bahwer bin ku ev al timî berz û bilind bimîne ji ber ev ala ala Kurdistanê a ku hemî Kurdistanî xwe di bin de dibînin û em bi vê ala hanakê bi xelkê têne naskirin. Li ser wê jî divê ev cemaet bi bahwerî rajin vê alê, ne tenê we gotî bo vê kêşeya ku anha xelkê me tê ve derbas dibe. Di do. Piştevaniyan xelkê me yî başûr, bi taybet ku Herêma Kurdistanê, bi heqîqet li ba xelkê me hemîka diyar e. Ew kesayetiyên ku baweriyên wa yê siyasî ne bi vî rengî bûn, îro bi serê Barzanî sond dixwin. Ew kesayetiyê ku gotî berî niha dilê xwe ya ji dilgiranî ji Barzaniyetê didan diyarkirin, îro roj dibêjin eger piştevanekî Kurda heye tenê we gotî Serok Barzanî ye û Barzaniyet e, ew dikarê me xilas ke. Ewa ku me digot, me pê xweş e ku îro yek tîfaqî siyasî hebê, levkirinek hebê, Em wekî Kurd rêveberîkî heremê çêdikin, projeyên we gotî dawbawî dihatin destnîşankirin û em timî pê re ne ku bi biratiya gela wekî biratîn Kurd û Ereb û Siryan hemî pêkhatî we gotî pêkvejiyanek lê tu cara we gotî ev prosê ha nekêjin projeyên vaya wê nebin alternatîf ji bo daxwaz û xwestekê te yî ku tu ji bo miletê xwe kar dikê li ser wê jî gerek tu du alî kar kiriban yek jê we gotî eve ya Got pêkve jiyanekî baş min ro peyde ke Herêma Kurdistanê wekî nimûnekî her wiha ev jî proseyê xwe ji bo meselê xwestek û daxwazê wê nake. Tiştekî dî jî spasî germ bi rastî bo xelkê me li hemî devera û bi taybet xelkê me yê ku li Ewropa jiyan dikin li diaspora û ew yanî ji caliya me yê kurdî Heqet cara yekem ez wê dibînim. Min helqa sal jî li Ewropa jiyan kiriye. Cara yekem ez ser vê astê dibînim ku xelkê me bi hemî reng û rengê xwe dikarîbûn wa kolanê hanakê bi vê şêw yanî bi vê coş û xiroşa mezin derkevin. Spas dikim hêvîdar im berdewam bin. Evaya wê karibê fişarekî subeyî li ser helwesta va dewletên biyanî bike yekin va dewletên zilhêzên mezin bike ku ew jî helwesta xwe bigin diyar bikin û dikaribin bi heqîqet xelkê me were parastin di Rojavayê Kurdistanê de. Baş e kak Neşet. Henî her derbarê navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê duhî daxwaniyeka Mezlûm Ebdê hebû Fermandeyê Giştî Hêzên Hesedê digot, Em bi hîç awayekî qebûl nakin ku supayê Erebî derbazî navçeyên Kurdî bibe, bajarên Kurdî bibe. Yanî hîn weke ENKS'ê wiha ji van danûstandinan heye, di danûstandinên xwe de digel hêzên HSD'ê, digel Mezlûm Ebdê, digel anên din hin çawa mijara vê yekê vê yekê gotûbêj dikin. Yanî hin jî weke ENKS'ê li ser heman babetî mukur in ku bi hîç awayekî rê naden supayê Erebî derbazî bajêrên Kurdan bibin. Dibêjim ev helwesta hanakê ne a Mezlûm Ebdê bû. Taybet we gotî helwestek levkirinek siyasî ser wê asta hebû wextê ku ji hatin Kurdistana Iraqê û taybet pazriya cenabê Serok û herwiha Tom Barak û ji xeyrî wan e. Yanî levkirinek di wê çarçewê de hebû û spayî Sûrî bû spayî û gotî ev leşkerê hat derbasî herêmên Kurdî nebê. Ewa ku Mezlûm dibêje min xwestka min pê xweş bû ku ewa karîbane wê nakê bikê. Di du roja de ewa ne çerxê wê ji tevî mirov gazinda bike lê di du roja de me dît ji Helebê bo heta Hesekê sînorê Kurda gihişte Hesekê. Yanî eve ya hinekî mirov bi forte, bi dengê bilind ez dibêjim eve ya ne çareserî ye. Divê mirov deng bike, danûstandinê, diyalogê bigihê wê. Bila ez pirsekê bikim. Bi diyalogê bike em ê bijin. Kak Neşet. Na na. Tu dibêjî ji Helebê derbazî heta Hesekê bûn di çend rojekan de. Yanî gelo niha pêşhat me tirsîdar in? Tirsek heye ku Hesekê jî derbas bikin? Bêguman, bêguman. Wextê ku Mezlûm dibêje îro roj hikûmeta Sûrî leşkerên ku aniye li ser sînor daniye ku pê şer bike, ew ye tu dikarê pê şerê dewleta bikî. Pîmane ne wekî şerê tenzîmekî bike ya jî we gotî fesîlekî eskerî bike. Bêguman metirsiyê hene. Ji bo wê jî em dibêjin bi diyalogê tişt çareser dibin. Tenê bi şer çîrok naçin serî. Ême wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî timî tekez dikin, rast e eger me îmkanatê şer hebane, eger şer li ser me ferz bibe, dê wî çaxî şer bikin. Ti cenabê Serok jî timî wê amaje pê dike. Lê em hez dikin her car bi diyalogê yanî meseleyên xwe çareser bikin. Lê eger hat û bû Mirov wî çaxî mecbûr e di ber xelkê xwe, di ber xaka xwe de û gotî barevaniyê bike. Lê me ew îmkanatên mezin dexim hene em dikaribin berevaniyê bikin bi kêmayî 15 roje, 20 roje tereya giştî di Ê baş dinyayê e de bas were vê pirsiyarê guhertin. bikim Eger berêz ew Neşet. hebe, Te eger ew dergehê hebe vê ez vê dibêjim mijarê min pê vekir. xweşhal e Berêz ku Mezlûm Neşet. şer bike. A bila ez vê pirsiyarê bikim. Yanî bi cidî hing li Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî ev morala ku Hesedê û şervanan heye, ev kelûpelên serbazî, ew çekê destê wan de, yanî naxwazim hinek nehîniya yanî aşkira bikey. Lê beşa vê yekê naket ku bişên bergiriyê ji Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Kurdî bikin. Zanî bergirî belkî we gotî li deverekê li vir li dara hanekê bergirîk bibe rok di do sê çar ber hefteyekî zêdeyî wê ez ne di wê bawerî de me ji ber ê ku xerîta Kurdistana Rojava baş nas dike dizanê we gotî rewş bi çi rengî ye. Xerîta Rojavayê Kurdistanê îro anha em ê bibêjin ez li bajarê Tirbespiyê dirûnim. Xurttirîn ana bi xwe bi led de tu herê, gelek gelek dirêj, deh kîlometr jê pê de tu nikarê bi şûn de herê ji ber ewe Baş e, xelkê kak gotî Neşet. hemî tiştên erebî ne. Anha Kak vî enî Neşet. um for belê. Aha, temam dest xweş. Bes pirseka dike bi dûmahîkê. Bes bîra te ji daxuyaniyeka cenabê Serok Barzanî jî bînim li li Romayê bû. Dema li ser Kobanê pirsyar jê kir, gotî eger niha jî derfet heba min hêza pêşmerge hinarba ji bo Kobanê û got Kobanê hêla sor e. Kewate ev daxwaniya Serok Barzanî vê yekê nîşan didetin yanî bergîrî dê ya berdewam bîtin, îtir rast e danûstandin heye, hewlên cenabê Serok Barzanî heye. Bes xwe pêwîst e bergîrî jî bihête kirin û rê neden ku ev supayê hemecî yê îtir ev çekdarên hen êrişî navçeyên Kurdî bikin. Sanê yek ji hîsabatên siyasî ku heta îro dibê awaya hiştiyên ku hîsabatên eskerî hinekî bi şûn de dibê. Ew hîsabatên siyasî ku îro roj Kurdistana Iraqê taybet we gotî cenabê Serok ku têkilî şer bibê ew vê baş dizanin we gotî dê mewdû we gotî ber bi deverekî dî de çê û li ser wê jî ew hîsabatên hanake dibê eger ne ew bane di behwerî dibêjim Îro roj herêmên Kurdî hemî jî anha tûşî êrîş ne xurt bûbûn. Eger ne ev liva cenabê Serok li ser astekî navdewletî timamî eger ne têkildar bana roja ne û her saet û her deqe bi xelkê re û fişarek nekiribana di vê mesela hanakê de ji bo gotî ev şer rawestê dê bahwer be anha îro roj Rojavayê Kurdistanê Hemî anha di bin destê supayî Sûrî de bû. Lê ez bawer dikim tesewiratin yek jê we gotî xelkê me, ew ya canibekî siyasî, bi taybet cenabê serok û karê kir û xebata kir û liva kir û fişarên ku kirin ew ya bihişt ku bêhtir tehdîda wî wadih bû cenabê serok di vê mesela hanakê de eno eger hat ê me bi hemî şêwaya dixwazin we gotî meseil siyasî hel bibe lê eger nebê dê Mudaxelet bikin, eva jî hîsabat li bin lev xistin inu dê mewdû ber bi devereke dî de çê her kesekî hîsabekî dî dikê inu muhawele bikin kêm zêde lê bi tiştekî hinekî zeîf hikûmeta Sûrî dixwazê me pê razî kê lê em jî di wê baweriyê de ne me bahwerî heye ku umûrê me bi başiyê diçin. Birêz Neşet Zaza, siyasetmedar û serokê Xoceya Enekesê ji Tirbespiya Rojavayê Kurdistanê bi şêweyekî rasta xwe digel me bûyî gelekî spasîn her hebin.